Em çû şevreşiyê herin melekût. Mîne zulma îlel melekût. Ez kê ser melekût deng kim. Ser poçoyê Xwedê. Em vê tiştî di kenîso de dibîtin, ew ser televîzyon û bes em ser nizonin. Melekût heye, qanûnê melekût heye, distûrî melekût heye û însanî kê di melekût de biîşê. Bes ez vê fetrê de e pir hîn solî çînî de timî min digo min digo ez kê ser melekût deng kim. Leeno melekût tiştkî heye heqîqî ye. Bes Ge ez û tu vo lê bigerin. Poçoyê Xwedê. Melekût, terîfê melekût ew meselen î dixwazê ser melekût zonibê. Melekût her cîkî şûrê Xwedê qebûl kê wi derê melekût. Yanê şûrê Xwedê tê de tesîr heye. Tê de mazin dibê. Tê de poçoyîk çêdibê. Yesû el Mesîh di Mette de çêre dibî û pir emsîlotînê ser melekût. Melekût cîyî şûrê Xwedê herê û tê de imtîlak ke, tê de mezin bibe. Melekût hew. Wê îştê hir û ez qerar dikim, tu qerar dike, her yek ji me qerar dike. Ez dixwazim di mehderî Xwedê de bim li derve bim. Bes Yesû pir emsîlê ser melekûtî Xwedê anîn û teşbîh çi kir? Teşbîh êrd kir. Di Încîlê Mette de ku em bi hev de vekin, dibe 3 2 8. Fesme'u entum me'na mesel-zare, kul men yesme'e kelimetel-melekût wela yefhemha ye'ti-şirîr we yextuf ma qed zure. Teşbîh dike dibe melekût. Teşbîh çi dibe? Peyvê Xwedê. Peyvê Xwedê dikeve ku do dikeve ser fikrê te, dilî te. Tu kê çû bieyşê. Qeror tu ye. Poçoyê Xwedê de ez im. Her yek ji me ye. Teyb. Cî melekût di ku de ye? Di serî te de. Wê biziro konî ye. Yanê gi ku tine be ez şevreşiyê de me. Di hundir xwe de binir noka çiqasa şevreşe heye. Di hundir te de, di fikrê te de, dilî te de, di heytê te de, çavê te de, di Quloqê te de çiqasa şevreşe heye. Wê îştê dibê Yesû hat, melekût çi ye? Melekût ez û tu vo, Xwedê xwest dibê Xwedê şukir kin, manê rûnahiyê têke heyatê we û we ji şevreşiyê bineqlînê, neqlondin heye. Ez kê xelas bim, ez kê ji vê karî vê bedenê, sirayê vê bedenê, hudûdî vê bedenê, vê bedeno bi çi difikirê? Huwellezî enqezana min sultaniz-zelam we neqelena îla melekût ibnîhî. Zanibe di melekûtî Xwedê de xêrî Yesû el-Mesîh qerara nikane bibe. Di Bitrus de dibe çi? Bitrus ê dide. Dibe, ji deho de ku em bixwînin, Fel-ehra bikum îzen eyyuha el-ixwe en tectehidû litesbutû alimîn en Allah deakum wextarakum. Berî giyo gerek em muhawele kin. Ez kê muhawele kim hisol ez di hindir hindir melekût de biîşim. Dibe, Bitrus ê didiyê îshahê yekê dehe dibe çi? Dibe tectehidû, tu muhawele ke. Yek car wîn zanin çi dikin? Lûmo ji kenîsê dikin, lûmo ji qesîs dikin, lûmo ji xidamo dikin. Bes hevo tu ye. Hevo Bûlos doxê yazmîş kirî ne ku filan sebeb e. Got tu, tu kê bineqlê, tu kê xwe rehet bikê, tu kê herê cîkî ê me ez timî dibim, ez timî bi xwe re we dibim. Ez dibêm ya Reb min bibe cîkî hîn kes neçûbê. Mi bêle e mêk mêkirin ke bikim bikim hîn kesî li mê nekirî. Ne manê e xwe venim ew e bibim mi ano kirî ez dixwazim nêzîk te bim. En tectehidû litesbutû alimîn en Allah deakum wextarakum heqqan fe innekum in fealtum haza len tesqutû. Doxê poşê dibê çi? We hekeze. Doxê e bisebtim. Doxê ez xwe rehet bikim û doxê ez zonibim dehwê me û doxê ev zonibim Xwedê ev e qetondime dibê wê çonî wê çonî wî nakevin wî nê çi bibin hekeze yeftehullah lekum baben wasi'an lidduxul ila melekut el ebedî melekut Rabbena we muxellisna Yesu'a el Mesîh. Tiştik heye kes kê te istiqbal kê, qîmetik te heye, qîmetik me heye. Gil ser erdê, malê te do, xwedonê te, cî tu lê, qîmetê te tune ye, zanibe cîk heye, ez û tu vo, dawê şexsî yê ji me re şandî, Yesû el Mesîh bi me re dibê, gi tu bisebtê û tu îman kê, teştehîd û tu xwe rehet bikê, cî qopî pere ji min û te re heye, gi em tê de biîşin. Xeyal kin di melekût de Xistê we giya heye bes te hêştî. Leno melekût ê giya ye û vekirî ye. Debê Xwedê kê qê pi vekê û kê me bihewlînê. Şevreşiyê hînê rûnoyê wî. Hewa doxê doxê cenetê de mişkilê xwe tiştek bî mişkilê xwe tiştek bî. Çavê xwe ser dorê heyatê ro kir çû ser alem. Ge nani riyo em gî di melekût de bûn. Ya ehebba ez û tu vo em ê têkevin melekût. Ge em çavê xwe ser melekût ro kin hînin ser erdê tijî û qiçkê te ji wînê temen bidin.